Belê temaşevanên hêja ez vegerime cem mêvanê xwe mamoste Rêzan Şêxmûs endamê serkirdayetiya Şepêla Pêşeroja Kurd li Sûriyê ku di rêya Skype ve li gel min e. Mamoste Rêzan dubare dembaş. Eger dawîn zanyarîn li ser civînên Vienna ku niha di roja duê de berdewam in li cem te hebin çi ne? Rastî heta vê kêlîka ku ev nûçe belav dibe, heta î vê kêlîkê jî ti tiştekî nû ji Vienna derneketiya. Bi tenê em dizanin ku Nesr Harîrî ji civatê derket bê ku karibe kongirekî rojnamevanî girê dê. Didê xuyanîkirin nû nikarîbûn li hevdû bikin yan jî negihane ti encamên encamên giring di wê civatê de. Bi rastî zelal e, xuya ye jî kê wê negihene ti encama ji ber Rûsya dixwaze Vienna yan jî ev kongrê li Vienna çêdibe bi ser nekeve ji bo bêhtirîn karibê bêhtir rolekê di Sûrsî de bilîzê. Lê em di wê baweriyê de ne wilo jî Emrîkî û dewletê navnetewî bi tevayî wê qebûl nekin Sûrî bi tena xwe li dar keve. Ji ber vê jî kê ez dibînim îro ev nakokiyek derdikevin di navbera va dewleta de ji bo karibin wilqa kongir çêbikin heke li derve be li Rûsya be yan li Vienna be hemû jî kê mebest jê wa nakokiyê xwe dewlet derdixin di ji ber di qonaxa piştî berdewam bi dawîkirina DAIŞ ser erda Sûrî û Iraqê wê qonaxeke nû wê derkeve û ev nakokî wê bêhtir gur bibin di nav dewleta bi xwe de. Ji ber vê jî ez yanî di wê baweriyê de me îro wê astengên mezin li Vienna derkevin, wê te dît wek hûn dizanin rikbera Sûrî yan jî Îtîlaf dixwest ku herê Vienna ku bigihine çareserîkê tiştine gi weke rengek ji rengê dextê bû li ser Amerîkiya û ser wane heke win nikaribin me li Vienna em Bigihine hevpeymana yan em bigihine encamekê ji bo rewşa Sûrî bi tevayî wilo hûnê bêhtir mijarê mecalê bidine me ku em herin Rûsa. Ji ber vê jî heta ji ber vê Îtîlafê heta niha nerîna xwe zelal nekiriya ku herê Sûrî yan neçê. Wan got ku heka em negihane ti encama li Sûrî li li Vienna belkî em herina Sûrî. Ev na didê xuyanîkirin rengek ji rengê dextê bû. Lê xuya dike yanî Emrîkî gelkî dixtê dikin ge rikbera Sûrî li wê dê hazir nebe ji ber wek tê xuyakirin Emrîka jî û û in jî hazir nabin li Sûsî û ti dewlet jî hazir nebin bi tenê ew de kesê ku li Sûsî hazir bin Rûsya ye û Tirkî û Êran e. Ji ber vê ez bawer dikim Ez bawer dikim wê ti encam ji Vienna dernekevin, ji ber Rûs naxwazin ge Vienna ew kongirê Vienna bi ser keve. Baş e mamoste Rêzan, tê wateyê ku civînên Vienna tu tiştekê ji bo çareseriya krîza Sûriyê bi dest nayêxê. Bi tenê fişarek e. Belê, ji ber ew bi xwe yanî hemû kongirê ku îro çêbûne yanî çiqasî ku berê û niha jî çêdibin, ez bawer nakim ew îrada duwelî heta niha heya ku karibe çareserkirinekê ji rewşa krîza Sûrî re bikin. Ji ber îro zelal e jî krîza Sûrî girêdayî ya bi rejîma Beşar el-Esed ve û heta niha jî kê hîn ti biryarê dirist nehatine standin ku ev rejîm Beşar Esed divê bikeve û hineke dî yanî îro dewleteke nû ava bibe, hemû jî kê danûstandinê dikin çilo rewşa Sûrî yanî berdewam bike di wê krîza xwe de. Ez dibêjim yanî bi rastî jî kê çiqasî wê giring bê ku rikbera Sûrî îro em dizanin çiqasî dewleta Tirk dextê îro li Îtîlafê dike û dextê lê dike ku herê Sûsî hazir bibe û ewan xwest bi tenê fursetekê bidine xwe ku herina Vienna ji bo karibin hema bêjin in wê ma em dixwazin ku bi rastî Cinêv berdewam bibe ji ber zelal e û hişkere ye her kes dizanê Rûsya wextê ku vî kongirî yê Sûsî dixwaze li darxê mebesta wê jî ew e ku bêhtir şer'iyetekê bidê rejîma Beşar Esed û bêhtir Karibê Cinêv li yanî beravê Baş e mamoste Rêzan, Rex Tillerson wezîrê dervê Amerîka li gel hevşanên xwe yên Ewropî û welatên herêmî li ser reşnivîsekê ji bo çareserkirina krîza Sûriyê rêk kevtin. Ew reşnivîs çawa tê nirxandin? Ew bi xwe ge bi rastî bikaribin ew bikaribin. Ev dewletên navnetewî bi tevayî divê bigihine biryarekê, ne bi tenê, yanî îro pirs ne di neqeba muarada Sûrî û rejîmê de ye. Ez bawer dikim îro ev dewlet gelek roleke xwe dileyîzin. Ji ber ew in yê ku îro ser erdê ne, ew in yê ku şer dihêlin berdewam bibe û kêm bibe. Ez di wê baweriyê de me îro ti îrada duwelî nîne ji bo çareserkirina krîza Sûrî. Ji ber vê ge ev reşpelika ku îro Wezareta Derve ya Amerîkî dide nasîn, ev yek ji wan tiştê ge dixwaze dextê li Îtîlafê bike ku neçin Sûrsî hazir nebin. Ji ber ge bi rastî rikbera Sûrî herê Sûrî Sûrsî hazir bibe wê tiştekî herî xerab bê, wê bêhtir muarada bi xwe bi xwe wê ji hev keve, wê roleke xerab di pêşeroja Sûrî de jî bilîze ji ber Rûs dixwazin Rûs bi rastî dixwazin îro ew rola serekî bilîzin di Sûriya pêşeroj de. Ji ber sê tiştê serekî hene em dixwazin vê dizanibin, Rûsya mesela întîxabatê wê hene, îro bêhtir ew dizane îro şer'iyeta Rûsî li ser erda Sûrî girêdayê bi rejîma Beşar el Esed ve, îro ew dizanin Ge yanî nav dewletê navnetewî bi rolekê bilîzin çareserkirina rewşa Sûrî bi tevayî wê nebê sedemek ku berdewamkirina Rûsya ser heta ser erda Sûrî bê. Ji ber vê jî ke Rûs heta ji watê dixwazin Cinêv bi ser nekevê û dixwazin mutemerê Sûrsî bêhtir ew bibê gavek di çareserkirina rewşa Sûrî de tevlû Em ne di wê behweriyê de ne bi carekê Sûsî wê kongrê dawî bê, wê gelek kongir jî piştre çê bibin, bi tenê ew dixwaze şer'iyetekê bide xwe Rûsya, dixwaze bêje min 1400 kes vam aniye Rûsya û ew 1400 ew in yê ku temsîla hemû pêkhatiyê Sûrî dikin, ew in yê ku karin di pêşerojê de karin Maria Zakharova berdevka Wezareta Derve ya Rûsya got ku Rûsya Vexwendin ji bo 1600 kesayetiyê şiyandiye. Mebesta Rûsya jê çi ye ku bes wekû kesayetî xelk vexwendî kiriye? Heta niha, heta niha wek zelal e jî kê, yanî bi rastî wek yanî ez berî vê bi saetekê ez bi yê endamê Encûmena Niştimanî Kurdî Vienna re ez axivîm. Heta niha zelal e Encûmena Niştimanî Kurdî ti vexwendin ji wa re nehatina. Û heta niha ne war jî biryar nehatiye standin wê hazir bin ya hazir nebin, ew jî girêdayî ye bi sê tişta ve bi rastî, girêdayî ye bi mesela nerîna îtîlafê ve, girêdayî ye bi ecindat û bercewe yanî bi programê ku îro Rûs dêne ji bo vî kongirî, girêdayî ye bi di pê ji tiştê ku tê xwestin ji wana ke çilo wê karibin hazir bin wek şirîk yan jî ke wek hema bi tenê herin hazir bin wek kursî. Ji ber vê jî ke ez bawer dikim Rûsya wextê ke bi 1600 kesî hazir dike mebestek wê tenê heye bikaribe wê kaxezê weke kaxezek dextê bê biqedimêne ji Umma Mutehîdê re ji wan re bêje va min dikarî ez hejmareke mezin ji xelkê hazir bikim û ez şer'iyetekê bidime vê kongirî û ew karibe pirsgirêka Sûrî çareser bike. Tevlû em hemû dizanin Pirsgirêk çareser nabe madam Beşar Esed berdewam e di hikûmeta xwe di Sûrî de. Ji ber vê jî ez nizanim yanî heta kuja estê wê biryar wê çi bê li cem muarada Sûrî wê hazir be ya hazir nebe de wê kevê bin kuja dextê de. Ez dizanim şaraa Erebî şaraa Sûrî dexteke herî mezin îro li Îtîlafê dike divê hazir nebe ji ber ew Rûsat meyzên dewleteke dijmin ji ji miletê Sûrî bi tevayî re ez bawer û Rûs îro li Îranê jî dimeyzênin û li Tirkî jî îro dimeyzênin ji ber vê jî ez gelkî zehmet dibînim Îtîlaf mewqifê wê gelek zehmet e hazirbûna wê wê gelek nakokî di hundirê muaredê de çêbibin û ne hazir jî nebe wê bikeve bin dexteke mezin yê ku Rûsya û Tirkiya dextê îro li Îtîlafê dikin hazir bê. Yanî îro rewşa Sûrî gelek zehmet e. Îro yanî ev yanî tiştê ku îro çêdibe em dizanin, em her kes dizane ku îro Efrîn hate firotin ji Tirka re ku Tirk dextê li Îtîlafê bike ku li Sûrsî hazir bibe. Ev yek ji wa tiştê ku encamê ku Rûsya kar û bara pêşeroja Sûrî dike. Gelek spas ji bo mamosta Rêzan Şêxmûs endamê serkirdayetiya şepêla pêşeroja Kurd li Sûriyê ku di rêya Skype ve li gel min bû. Gelek spas mamosta.